Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Neda Brahîm bi we re me di xelekeke nû ji koşeya nûjdar de. Guhdarên me mijara me îro li ser nexweşiya tebequa florî ye. Ango dema diran rengê wê tê guhertin. Ji bo vê yekê bi me re ye Doktor Fehed Ebdulrehman û ji me re biaxive hûn agahiyên bêhtir li ser vê nexweşiyê wê bide xuyanîkirin. Ez Doktor Fehed Ebdurehman im, doktorê ê dirane. Îro em ê ser tebeqa florî biştexilin. Ev tebeqa florî teban li mentiqê gelekî şaî e li cem me. Ji ava a gunda wana çêdibe. Ev av wek bên siba a flor tê pir. Ev tebeqa florî sê new'ê na hene. Heyê besît û heyê mutewessit û heyê wek bê şedîd yanî gelek. A besît wek bê wek xetin spî ne, nuqten spî tebşûrî çêdibin dirandi. A mutewessit wek xetê na bêhtir in. Yanî xetin wadih in. Ji xwe îca a şedîd kamil diran spî dibe û digê merhelakê din nû zer dibe. Wek a nexweş hene çixara gelekî vedixwin diranên wan reş dibin îca ev ê tebeqa florî a şedîd ew jî wilo yanî diran kamil reş dibe. Bi aliyê bin nîvtir. An em çilo nas bikin bên ev tebeqa florî ev wek bên mesela wek bê teşxîs tefrîqî heye inu ana cana diran hene derbê dixwin hinek hene wextê biçûkaniya xwe derman nadixwin ew derman ana gelek doktor nema didin teban wek tetrasklîn wextê pîrek bi hemil bi ew jî ev ferqa wan e teban a florî teqrîben kamil diran xasen merhela a talî a şedîd yanî Ew kamil diran wek bê binî dibin yanî lewnê wana dixeyire. Çima wilo çê dibe yanî çi sebeb e ev wextê ana mesela me got ji avê yî. Wek bi erebî dibêjin dibe tebadul şewarid çê dibe heta a florayd û şarîda a hidroksîapatayt. Fe ji bêtila bibe hidroksîapatayt dibe florapatayt. Elmuhim tebadul benata şarîda a hidroksî û flor çê dibe. Çi mualeca wê nayê? Mualece heseb merhela wê ne. Ana hinek hene wek me got nuqte ne ew ti hace tune. Hinek hene merhela hinkî zêdetir be mirov karib heşwatê dewî vê ew spîbûna a wilo zêde mirov dibe. Merhela din a xetwa nabin ew cana tebî de çêdibe. Merhela a talî yani wek diran kamil taban îca ew jî ser wêna dibîn. A merhela şedîd ew jî enwaê wê hene. Ana gi bes sethê ji derve bi diran teheddum pêr çênebibe te'del binya diran kamil nehatibe Mirov kare qişra ji war deyne. Tilbîse ne bes bes ji derve de. Yanî wacihe tenê, qişreyî. Goxte taban înca giya bi merhelakê teheddum bi diran çêbibe, hesasiya diran çêbibe, ew wê çaxê ji bo nahya tecmîlî, nahya a wezîfî em mecbûr in wê çaxê em diran bilebisîn. Taban wê diran mualece bibe, te'del li sê hatibe li se paqij bibe. Û piştî wê na ca ev telbîs tê telbîs taban wek me got tecmîlî jî û wezîfî jî yanî nexweş karibe bixwe û bilmuqabil jî ana gelek hene mesela nû nikarin bikenin ji lewnê diran tê mirov telbîsat deyne wek bê diran xweşik dibe yanî ev merhela a talî wef hela wê nayê.